Radyoguhdarê delal, îro em dixwazin wara dereqa qirarê terbetê û çend qanûnê jiyînê bipeyivin. Terbet û edetê baş xemla meriv e. Her miletek xweyî edetê xwe ye. Lê hene tiştê hisa yê ku bûna hemû bendê terbetdar û mileta yek e. Ji kirinê meriva terbeta wan tê xuyanê, tê xuyanê ku li çi malbetî mezin bûne. Kurd jî xweyî merîfet û terbetê ne. Guhdarê hêja îro gelek tişt li temamiya dinyalîkê her wisa di emrê gelên me de jî hatiye guhartinê. Yazix, rabûn rûniştandin, erf edet, eşîretiya me jî tê guhartin û bîrkirin. Armanca belakirina me ya îroyîn e çend meselê rabûn rûniştandina hêja ji xeysetê miletê me were behs bikin. Bi fikra min her kurdek di jiyana xwe de gerek peyvan giliya here. Rabûn û rûştandina kurdan. Kurd gelek edeb û terbet in. Rabûn rûştandina van dan û standina wan bi rêz û tertîb in. Kurd nazik, giran û comerd in. Xwedanê gotinê xwe ne. Paşgotiniya xelqê heval hogir û birên xwe nakin. Dostê dostê xwe ne. Ev gotina xwe berê dirêj nakin. Gava ev belê yan erê dibêjin belê yan erê ye. Ev berê ku tiştekî bibêjin, wî tiştî xweş didin aqilê xwe û ji gotina xwe bi şûn de venagerin. Lema jî kurd dibêjin, xeberê xwe bipêş, paşê birêj. Heke van soz de poşman nabin, bi dilxweşî û camêrî sozê xwe tînin cî. Qenciya ku ji wan re hate kirin ti car ji bîra nakin. Heke dijminê wan ket bextê wan, ev di sûcê wan de diborînin yanê dibaxşînin. Gava ji kesekî tiştekî dixwazin nabêjin bide min, lê belê ev dibêjin ji kerema xwe bide min. Ku ji wan re tiştek hate dayîn spas yan razî me dibêjin û pê minetdariya xwe didin zanîn. Ku yekî gazî wan kir ev dibêjin lebê yan kerem ke yan ez benî yan ez xulam. Gava kesek ji van tiştekî dipirse ev lê vedigerînin, ez dizanim yan nizanim yan erê yan belê yan na lê nabêjin hî ha û serê xwe nahejînin, ev dizanin ku isakirin kêmasîk e. Gava ev tiştekî vedixwin bi edeb û hêdî hêdî vedixwin, yên dora xwe aciz nakin. Xwedê ev ser xwarinê ne û perî dewê wan de ne, milçemilç nakin. Hergê ev di civatekî de di nav xelqê de rûniştî ne, bi qirpeqirp hevalê dora xwe bînteng nakin. Qedrê jinan digirin û bi gotinê ne baş wan nayêşînin. Xwedê ev dipeyivin, xeber didin, dengê xwe bêrê bilind nakin û weke kesek dipeyive, gotina wî nabirin û heta ku ev axaftina xwe neqedîne dest bi peyivê nakin. Her rastiya dibêjin, derevan nakin. Ev zanin ku derev sêvî ne. Kurd nîne ku gotina bav û kalan nizane, derevkar her rûreş in. Çiqaşî hêrs kevin, gotin û pirsên xirab nabêjin. Kurd zanin ku birîna xenceran sax dibin lê birîna gotinan sax nabin. Bêrê sond naxin û bê sebebeke giran xelkê nadin ber sondan. Di axaftinê xwe de bi serê bav û pêşiyê xwe sond naxin û bi serê bav û kalên xelkê û gora wan jî sond naxin. Ev dizanin ku ev tiştekî gelekî kirêt e. Gava kesek ji wan re tiştekî dibêje yan qisa dike, bi birînfireh guh didin û bi lez û bez nabêjin ez dizanim yan min se kir. Kurd çavsoriya yanî çavneboriya xwe li xurtan, li yên ser xwe re dikin ne li yên kêmî xwe. Kurd xweş dizanin ku wî tiştî kirin kêmasî ye, kêmasîke mezin e. Gudarên ezîz ve bihîst çend gotin ji terbet rabûn rûniştandina gelê me. Gudarên hêja niha gudariya çend gotinên balkêş ji xezîna zargotina cemaeta me bikin. Tifaqa malê. Wextekî du axa hebûn. Çawa dibe wana dibine xêrnexwazî hev. Ji wan axa heft kurê yekî hebûn. Rokê xêrnexwazê vî pê dihese wekî bêtifaqî ketiye nava neferê mala wî. Bira hev re ne pak in, bavê jî ber tiştekî hesab nakin, birak ber yê dinê re dibe û her ro her gav mala wan de her va şer e, dehv e. Xwedê zane go ez ê herim mala cînarê xwe bi mêvanî bi çavê xwe bivînim çiqa ev gelî rast e yan na. Rabû hespê xwe siyar bû, du sê xulamê xwe jî hildan go em ê herin mala cînarê xwe bi mêvanî. Ê mêvan mêvanê Xwedê ye, gava dijmin jî mêvanî derî vedike, xweyê malê gerek qedrê mêvanê xwe bi edetê kal û bava bigire. Ewna çûn ber mala cînarê xwe, şespa peya bûn, maxî derket, ser hespê wana girt, bire malê ezet, qulix, îkram wan ra kir. Mal de jî tenê maxî ye û kurê wî biçûk, hemû çûne deştê giya bidirûn. Xweyê malê jî yekî extiyar e, gava mêvan çûne hundir, xweyê malê dilê xwe de fikirî got, Heye, tune ye, evan bi maneke hatine, divek merî, geveze, xeber, gilî neqenc dereqa mala me gotine, ewana hatine bi çavê xwe bivînin û dilê xwe şa kin. Mêvana kîsê titûnê xwe derxistin, cixarê xwe pêçan, xweyê malê kurê xwe re got, Law, agir bîne, em cixarê xwe vêxin. Kurek ahanga rabû çû alî tendûrê. Xwest agir ji tendûrê derxe vir de maşê geriya, vê de geriya, maşe tune. Bo wî dît kur egle dibe dîsa gazî kirê. Got, Xêr e law tu egle dibî. Kur hema kuzî ser tendûr bû pê her du tilê xwe pişkokî agir hilda anî ber bavê girt. Lê bav jî qest cixara tezeden vekir dîsa pêça pey kuxiya hey xwe tiştekî gîro kir, Agir jî destê kur dişewitîne. Êdî bîna kizûrê kete nava malê. Lê kurê wî ker û lal sekiniye ber bavê û qe ofîn jî nayê. Sekinî ber bavê xwe hetanî bav cixarê xwe vêxist. Bav got, De îcar cixarê mêvana vêxe. Kur zivirî ber mêvana agir bi tilî pêçê xwe dirêjî mêvana kir, wana jî cixarê xwe vêxist. Axê mêvan dilê xwe de got, Lê tu bi mala min neketî. Ewa wekî kurê biçûk e lê yê mayîn vê çawa bin? Ê got, Wele behsa bêtifaqiya mala wan derev e. Rabûn, hespê xwe siyar bûn û por poşiman vegeriyan malê xwe. Şems xwe bide alîkî. Yekî gundî ereba xwe dajot. Bi natara rê de neval bû. Ga vî alî vî alî xwe ba kirin, erebe holî nevalê bû. Xweyê erebî got, Ya Şems, tu bî hevara min, hevara gayê min. Ya Şems, ya Şems! Dîna xwe dayê, erebe hol dibe, êdî boş e. Got, Ya Şems, xwe bide alîkî. Ga û erebe çûn. Di serê çê naçine ser belgêkî. Rojekî gundîk radibe dike here cem Xwedê. Rêvo rastî kalekî tê. Kalê jê dipirse divê evdê Xwedê tê ku te herî? Gundî dibêje ez dixwazim herime cem Xwedê bizanibim çiqa rastiya wî çawa ne. Kalê dibêje evdê Xwedê, Xwedê ez şandime bal te ku ez cava pirsê te bidim. Ware bi min re em herin. Kalê û gundî berê xwe didine ber bi gundekî. Rêva rastî cotkarekî tên, dinihêrin cotkar sibê şebeqê te rabûye cotê xwe dike. Ev begemiya xwe didine cotkar û derbas dibin diçin. Pir diçin, hindik diçin, dibînin bûkek wê xwe re razaye, rû hatiye nîvro lê ev hê haş xwe tune ye. Kalê dibê eva bûka jina wî xortî ye. Ev digihîjine kevşanê gund divînin xortek gayê xwe teze girtiye ku qoçke. Ev li xortî dinihêrin û diçine nava gund. Diçine nava gund dinihêrin vê bûkeke cihal ji xulê xwe xilas kiriye û nanê mêrê xwe yê cotkar girêdaye ku bive bidê. Kalê dizvire ser milê xwe divê evdê xwe dê. Eva bûka jî jina vê xortê tembel e ku gayê xwe teze qoç dikir. Gundî divê kalê lê çima ev bûka qoçax ev xortê qoçax nestandiye hatiye vê xortê tembel standiye. Kalê dibêje rastiya Xwedê jî ev e gere du serê çê neçite ser balgîkê. We bihîst çend gotinoko ji xezîna zorgotina cimata me. Xezalê yelî yelî delalê yelî can Xezalê yelî yelî delalê yelî can. Xezalê yelî yelî delalê yelî can Xezalê yelî yelî delalê ez heyran. Guhdarên ezîz veşana me ya îroyîn temam bû. Careke din dîsa li ser vê nav û nîşanê em ê rastî hev bin. Amadekar û rêvebira bernamayê Bêlas Turkî ye. Hetanî veşana nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.